Ceberin me persiye hincet çiye hincet vejej mera talimat atiye. Valide jwara nivîsekî şandı bûn pêştir. Na nivîsekî wisa ne hatiye ne giştiye destê me ne nivîskî ne devkî bi tawayî hişyariyekî anjî nivîsekî anjî te awayî tekilî mera dananîne yanî wek şaredarî medo vî birayê giştî ra par vekir wekî hûn jî dizanin li ser rêya Sêrt û Batmanê di wê navê rêyê de qezayekî çêbû ew der hemî berpirsiyariya wî li Karayollariyê ye me vê bangawaziyê kir me got em ji hevkariyê ra ji bo çareseriyê ji hevkariyê ra amade ne bersiva wan ser de çend saet derbas bû hatin van nivîsa Wel çend xala nivîsî bûn li nav Batmanê. li gelekî deverên bajêr ciyê ku lê trafîka wî heye me ji bo hişyarî yê ku Tirkî nizanive ji bo ku Kurdiya wî fehm bike me her deverê bajêr bi Kurdî jî van hişyariyê trafîkê nivîsandibû. Amedê gotibûn li gor mevzuata Karayollarıya û qedexeye yasaxe li dijî standardine nivîsandina Kurdî dijî standardê Aliyê hukukê da ti astengekî ber zimanê Kurdî tune ti astengiyekê tune ev tenê bêtehamûlî ye ev der ev rê hemî çêkirina wî dema ku xerabiyekî çê bibe dîsa onarma her tiştê wî aîdê şaredariyê ye dema ku çêkirina wî çima Karayollarına navê ez ê çêkirin çêrektin dinivîsin hûn ê binivîsin. Em ê binivîsînin ne tenê li vê derê li her qadê jiyanê em ê Kurdî bidine jiyan kirin. Ser ziman ev bê huquqiye ev bi nasnama Kurdî yê gotin nasnakin ji ber wê yekê jî em dibêjin ev bê huquqiye bê adaletiye. Îro bajarkî weka Batmanê got 170 got hemû Kurd bin li vê derê jiyana xwe bibêşînin Kurdî bixwînin Kurdî nav xwe de xeber bidin ama îro bajarê me de valîlik serê xwe biryar distênê kî valîlik ji anayasayê û yasayê ne zêdetir ne mastira ji ber wê yekê jî ev tiştê got dikin bê huquqiye bê adaletiye ji ber wê yekê jî em li ku derê jî hebî em ê bajarê xwe tev bi Kurdî em ê xemilênin îro vê derê astan kirin reş kirin ama em ê dîsa bi boyaxa spî bi gelê xwe re em ê dîsa van nivîsayas kin ku bajarê me ku der jî hebî em ê nivîsî Kurdî li wê derê jî em ê nivîsînin çünkü ev bajar bajarê gele ev bajar bajarê gelê Kurd e ji ber wê yekê jî em vê qebûl nakin Karayolları jî vekêliya di wê başkan pirsî Karayolları jî aliyê vir de nîkarî ti gotinê bêjî çünkü bajarê got nav de ti kemasî çê bibin aliyê şaredariyê de çünkü ev der alana şaredariyê de ye li vê derê Karayolları da aliyê kaldırıma da aliyê rêya da çi bikin